Kongra Star li Kobanê bi boneya 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî daxuyanî da û diyar kir ku ew ê bi têkoşîna jinan maf û zimanê Kurdî di destûra Sûriyê de misoger bikin. Di daxuyaniyê de 15 Gulanê li gelê Kurd hate pîrozkirin û hate gotin ku di dîrokê de gelê Kurd rastî qirkirin û tunekirinê dihat. Mafê gelê Kurd ê ku bi Kurdî biaxive tune bû. Di dewama daxuyaniyê de hate diyarkirin ku ew ê tu carî qebûl nekin careke din zimanê Kurdî were tunekirin. Kongra Star di daxuyaniya xwe de diyar kir ku ew ê li ber xwe bidin heta kêliya dawiyê ku zimanê xwe yê Kurdî di destûra Sûriyê de bi cih bikin. Careke dînê xwe bi rêxist. Rastiya gelê Kurd ji bo zimanê gelê Kurd, ji bo destûrê ku ji bo gelê Kurd datînin û zimanê gelê Kurd ne tê de. Çi destûrek ku mafê gelê Kurd tê de tune be, ku zimanê te tê de tune be, ku behsa zimanê te neke, mana xwe behsa rastiyê nake. Wextê ku behsa dîmoqratiyê dike û behsa wekheviyê dike û pêkhateyan dihewîne, wextê ziman qebûl nake çima dihewîne? Û çima divê ez îndîmac bûme? Îndîmaca çi bîye? Behsa îndîmacê dike wê wekhev bêye, wê edalet cem hebêye. Wê însanê ku Sûriyê rêva bibin wekheviyê berî qebûl bikin, mafê pêkhatiyan qebûl bikin. Zimanê ku Xwedê dayiye ne ji bo ku îro înkar bike. Înkarkirina ziman înkarkirina nasnama gelan e. Tiştê bûyerê hane ku derdikevine taybet li Kobanî li Çelebî derket, taybet jî em bêjin li Hesekê derket. Careke din dixwazine her tişt vegerê zimanê erebî, cumhuriyeteke erebî Sûrî careke din radigihîne. Ew şoreşa hane ku 15 sal in berdewam kiriye ji tevahî gelê hane Sûrî ku hane rabûne serhildanê şoreş li dar xistin ji bo ku her kes kanibe bi nasnameya xwe, bi îradeya xwe, bi hebûna xwe taybet bi zimanê xwe Mafê her hemwelatiyeke, her mirovekî ku li ser kê derê jiyan dike taybet li ser axa Sûrî piştî ewqas berdêlên giran, piştî ewqas şoreşeke ku her kesî bedel da, piştî ewqas şehîdên ku ji bo zimanê kurdî hatin dayîn, dibê careke din mafê gelê kurd û taybet mafê ziman were misogerkirin. Hîro em dibînin êrîşê hane ku li ser ziman tê kirine, êrîşê hane ku li ser nasname tê kirine, ew li hemberî, ew li dijî vê lihevkirinê ye. Ji ber wê jî hîro tevahî Gelê Kurd vê yekê qebûl nake, wê ti carî jî qebûl neke heta ku resmiyeta wê, fermiyeta wê di destûrê Sûrî de were bi cîh kirin.